Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah vesselatu vesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 105. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê behsik nû. Çi behs e ev e? Dibêje Babu fadli zuhdî fi dunya wel hessi ala teqellulî minha we fadlil feqrî. Derheqê fazîlet û girîngiya zahidiyê de ye. Zahidî çi ye? Mana muhewqa zêde xwe bernede dinyayê de bernede. Mû zêhna xwe, fikra xwe zêde zêde nede dinyayê, mû axireta xwe ji bîr neke. Mû mesafekê, mesafekê bixe neqeba xwe û dinyayê de. Malê tam weke Çawa em bijî kirnî heye welî çop heywanê bo xwe girê dide tu nikorî jî veke jî vekî yan jî mesela ew fîkê çênebîyî xwe bi darê bo dişidîne tu ku tu bera jî bavijê kuça jî bavijê tu nikorî jî bêxî welî bi dinyayê bo xwe şidandiye welî mû xwe mû welî çêneke mû pişkê dilê mû li dinyayê sar be mû dinyayê temam mû Qezenc bike, bişixule, bixebite, lê belê mû muhebbeta wê zêde zêde nêxil dilê xwe de li qelbê xwe de. Zahidiya di dinyayê de wel hesî ala teqellulî mînha mû barê xwe yê dinyewî sivi bike. Mû barê xwe yê dinyewî sivi bike. Çimku malîma çiqo Mo pê bêhtir hebe, ew xwe mesûliyeta me bêhtir e. Ev ne ev mana wê ew e mo neşixule û mo qezenc neke, mo nexebite, mo dev ji dinyayê berde, no mana wê ne ew e. Yanî qeder meslehet. Ji mesleheta xwe zêdetir mo bike mo dibe weke çi? Weke kurmkê kurmkê hervîşim. Yê qeza kurmkê qezê yê hervîşim. Mesela ew kurmkê hervîşim em bijî pelçmê tuya dixwe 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 bica dike benil xwe wertîne li xwe wertîne li xwe wertîne heta dimine nav de tê de difetise êdî nikare ji nav de jî derkeve. Mû wey wê kurmkê li xwe neke mû Enê her xwe dinya de bernede bernede diqena ew dinya li mû nebe weke mû nekî hêsîrê xwe. Mû tê de nefatise. Mû tê de nefatise mû serbest be hur be. Ha wel hefî ala teqelulî mînha hef mana teşwîq e. Teşwîq û haydana li ser qeder mesleheta xwe mû ji dinyayê ew ê dibike dest xwe bêxe bihêl deha doğrusu bihêl destê xwe de. Wa fadl el-feqrî fazîleta feqîriyê jî. Yanî feqîrî malîma bilo mo nebije ka bila ez feqîr bim. No. Lê belê malîma molê dinyayê jî û feqîrî jî destê Xwedê de ye. Destê Xwedê de feqîrî jî. Rizqê mo destê Xwedê de ye. Hûn ê bixebite heta ji destê mo bihat. Xwedê doma doma. Ew jî îmtihan ke. Ne doma feqîrî jî ew jî ji mo re îmtihan ke. Belkî ya di çêtir e. Yanî îmtihana Zengîniyê, qezenckirina îmtihana zengîniyê, serfirazî li îmtihana zengîniyê de zehmettir e ji îmtihana feqîriyê. Îmtihana feqîriyê rehettir e ji ya zengîniyê. Mirovê zengîn be û malê wî û ewê û keda wî û kesba wî pir be vêca xwe ji bîr neke û axireta xwe ji bîr neke, Xwedaya xwe ji bîr neke, wezîfeyê xwe yê dînî ji bîr neke, ev ev îmtihanê gelî gelî giran e. Feqîrî ji wê erz wê sivitir e. Belê, bila mû nebîje ez feqîr im, demekî ez ji çavê Xwedê de ketî me, we nebîje. Fazî feqîrî jî fazîlet e. Fazîleta wê jî heye. Belê, vêca wey her wextê Îmam Newewî ji ayetên Quranê dest pê dike, ji ayetên Quranê dest pê dike derheqê vê mijarê de mana ku Rebbil Alemîn Celle Celaluhu mînaka vê dinyayê bi çi dide, teşbîhî çi dike vê dinya he? Behsa we dike. Ev ayetên Quranê dibêje, Qal Allahu Teala Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hûrî gotiye li ayeta Quranê de. Înnema meselul heyatid dunya kemaîn enzelnahu minessemai. Fextelata bihi nebatul ardî mimma ye'kulun nasu wel en'amu hetta iza exezetil ardu zuxrufeha ve zeyyenet ve zanne ehluha ennehum qadirune aleyha etaha emruna leylen ew neharan fece'alnaha hasîden ke'en lem tegne bil emsî kezalike nufassilul ayati liqewmin yetefekkerûn. Dibêje çi? Înnema meselul heyatid dunya. Mîsala, mînaka heyata dinyayê Incik wey vê ye, ke ma în enzelnehu mine semai we heçku em barankê ji ezmana ji asîmana jûr de birijî, barankê bibarînî, baran bibe weke barana Nîsanê, çava roja mesela em meha meha Nîsanê me nîka derbas kir, em meha gulanê dayî, ez nuh wexte em vê vîdeo çek ewê dikî dikişînî. Ha, weke ew weke wê barana em ji asîmana nazil dikî. Weke baranê ye, fextelata bihî nebatul erdî. Vêca bi sebebê wê baranê wextê ku ew barana Nîsanê mesela em bijî rijaha û barî baran spehî barî û erd spehî tirbîs ço, fextelata bihî nebatul erdî. Vêca giya û hişînahî û kulîlk û dexl û danên erdê yê bor bîn û tekil hev bîn. Tenêriyê mesela welî ew axa hinde hişk û biring û feqîr wextê barana Nîsanê em bijî hat ser de hat tenêrî dexl û geya û hişînahî û kulîl û hemiyê hemî bejin dan û tekil hev bîn. Ha mînaka heyata dinyayê ve ye. Mîmma ye'kulu nas wel en'amu veca ew dexl û dan û giyoyên welî ku ew însan jî jî dixwin û heywan jî jî dixwin. Hetta îza exezet el erdu zuxrufaha welî welî heta erz yanî rûyê erdê barê xwe, xemla xwe, spehîtahiya xwe hildigire. Tam welî wey eydehê. Çawa eydehê mesela mû cilkên xwe yê spehî li xwe dike, mû mesela aksesuarê xwe yê spehî bi xwe va dike, welî vêca rûyê erdê dixemile, we zeyyenet dixemile, welî heta welî dixemile rûyê erdê, we zanne ehluha ennehum qadirûne eleyha, vêca ehlê wê eraziyê, ehlê wê rûyê erdê, wê herêmê, ew herêma ku welî barana zehfî pê de hatî, ha dibêje îşe me timam e. Û îşe me timam e û îşe me serxwe ye û îsal rizqê me pir e, dexl û dexla me û zireewa me pir e û heywanê me tîrşîr in. Ti hingê nêrî etaha emruna leylen ew neharan, ti nêrî ya şêv û yan jî roj û emrê me, fermana me ha emrê me hat û hukmê me hat, me qerar dayê, fecealnaha hasîden. Me ew kir we heşk û dirûyî. Em bijî mese sarmayî me ser de anî an teyrokek bi zêde me ser de anîn û me ser de anî ew bêje ew bî we heşk û hesadkirî, we heşk û dirûyî, we heşk û hûlê hotê hilanîn. Ke'en lem tegne bil emsî. A heş wekî duh ne welî, heş wekî duh. Yanî çavê insana tijî nekirî, yanî heşwekî, heşwekî ne ew dexl û dan, ne heşwekî ne ew rûyê erdê, heşwekî ne ew geya û kulîl û hişînahî. Ew çû yek dixwe. Yanî mehû bî. Ha keza îşte mîsala mînaka di heyata dinyayê jî ev e. Mû dibêje eyşe me îşte zarokê me xwendin an bî xweyê eyş û ez ser karê xwe me û ticareta me spehî rêva diçe û Perê me hene û cilê min û pertala min îşe min îşe min tam cihê xwe daye. Dinî dinyayê tam berê xwe daye min îqbal kiriye bal min va rûyê xwe rûyê min re rûyê min re keniye ti hingê nêrî dewran qulibî ew çû yek dihat ew weziyet çû ew rewş yanî ew hewş lê belê ne ew rewş ew hewş cihê xwe lê belê rewş bî rewşik de ha mînaka heyata dinyayê jî hûliye îşte weke wê wekî wê dexl û wê baranê û bû tesîra wê baranê ku dexl û dan çêbî veca mehû bî çoyî heyata min te nerê mû çû yanî em bijî tim wane hat extiyariye wicûda me bedena me Lawîniyê de weke gula, weke kulîlka biharê ye û vêca li ixtiyariyê de weke ew kuliya welê çilmisî, nizilî û welê hişk bî weke ya payîzê. Welê lî tê wicûda ma. Belê. Kezalike nufassilul ayati liqawmin yetefekkerun Aha em ji bo qewmik, ji bo hin însanên ku tefekkur bikin û bifikirin, bi xwe ve biçin, em hûlî ayetên xwe û delîlên xwe û îşaretên xwe hûlî tefsîlatlî, hûlî berfereh tînî ziman, ji we re dibêjî, diqana tam bi aqilê we bikeve. Ev ayet xilas, em hatê ayetik de dibêje ayeta Quranê Wadrib lehum meselel heyatid dunya Ya Muhammed ji we re mînaka heyata dinyayê bêje. Ku mînaka heyata dinyayê weke çi ye? Ku heyata dinyayê weke çi ye? Vê ji we re bêje. Çawa ne? Kemaîn enzelnahu minessemai Eynî wey ayet ji beriya vê weke barankê em ji asîmana ji ewra dibarînî, fextelete bihî nebatul erdî û nebatên erzê yanî hişînahî û dexl û dan û giyayê erdê tek li hev dine, bor bor dibine, bûş dibine. Feasbehe heşîmen tezrûhu riyah ti nêrî min de ti ser do çû û baran hat birîn, ti nêrî bî pûş Bî zerbî bî pûş û êdî li ber boyê diçe dişkehê û dibe dide û ba li ber xwe dibe tedrûh riyah yanî rûzgar yanî ba û ba û bahûr wê li ber xwe dibe ve kane Allahu ala kulli şeyin muqtedîra Xwedê qadirê ser her tiştê ye. Çawa wel wa dexl û dan û geya dike Ev heyata me ya welî ya şexsî, ya aîlewî, ya civakî jî welî carna spehî rêva diçe, ti nêrî ew dewran bû dewran qulibî bî dewre de Xwedê qadir li ser her tiştî ye. El malu wel benûne zînetul heyatid dunya Heçke malê dinyayê, heçke ewladên kur û keç û eqrîbayên dinyayê ne zînetul heyatid dunya. Zîneta, xemla û rewşa heyata dinyayê ye, jiyana dinyayê ye. Wel baqiyatu salîhat, veca ew tiştê ku ba, veca feydedar, sûddar û veca baqî, nemir û ji ti car destê me dernekeve, her wextê li nik ma be, her wextê li alîkariya ma de be, weke mesela çi weke îmana kamil, weke emelê salih, weke ilmê feydedar. Weke zikr û taetê Xwedê, her wextê mû zikrê Xwedê bike, mû navê wî bîne ser zimanê xwe, mû wî ji bîra xwe nebe, ev baqiyat û salîhat e. Baqiyat in çunkî ti ca hew nabe, ti ca feyda wan ji destê wan dernakeve, baqî ne û nemir in û salîhat in, her wextê sûddar in, feydedar in, feydê didin ma, mû feydê jê dibîne. Ev ên hûlî xeyrun inde rabbîke thewaben we xeyrun emela li nik Rabbê te, yanî li axretê. Nikra bête mana axretê, li qebrê de li axretê ev hî çêtir e. Cêhtir e ji malê dinyayê û ked û kef ewa dinyayê ya zêde û xeyr û inde rabbike sewaben ji bo ji bo mukafatê ev gelê gelê çêtir e we xeyrûn emela û çê çêtir e ku mû hîviya xwe pê va girê bide, mû hîviya xwe bi îmana xwe ya kamil va girê bide, mû hîviya xwe Bi emelê xwe yê salih va, xîr û xîratê xwe va û ilmê xwe yê ilmê xwe yê feydedar û mû bi wa va girê bide, yanî bêhtir çêtir e mû umîda xwe bi wa va girê bide. Ew ayet jî xilas em hate ayetik de dibêje I'lemû ennemel heyatud dunya le'ibun we lehwun we zînetun we tefaxurun beynekum we tekathurun fil emwalî wel ewladî kemethelî geythin e'cebel kuffara nebatuhu Thumma yehîcu feterahu musferran thumma yekûnu hutaman we fil axireti ezabun şedîd we mexfiretun minallahi we ridwan we mel heyatu dunya îlla meta'ul gurûr. Me ayetan xwe xwe dibêje çi? Dibêje I'lemû, bizanbin, ey mirovna, ey gelê mirovan, ey her însan bizanbin, ennemel heyatu dunya, ev heyata dinyayê, jiyana dinyayê, le'ibûn, Leystûk ye weke leystûka zaroka ye û we lehwûn weke xwe mijûlkirinê ye, lehw û le'b weke xwe mijûlkirinê ye, welê muxwe bi çi derkê ji xwe mijûl bike, wey leystûka zaroka diçin li kolanê diçin nav latka erda dileyzin û paşê tên mala xwe û ew çi tişt wê tên wê de ew xanî şûkê xwe û yuncaqê xwe tên wê de têne mala xwe. Mînaka heyata dinya jî weke heyata dinya le'ibûn weke leystûkike we lehbûn weke xwe xwe ji bîrvakirinike û xwe mijûlkirinkê vaye. Û eylencekê ve ye, weke mînoka wê ye, wezînetun, weke xemilkê ye, weke xemlekê, weke xemla kulîlkê, weke xemla darê, weke xemilkê, we tefaxurun beynekum, veja hûn va tiştê hûlî îftixarê bi hev, himberî hevû de, dijî hevû de îftixarê dikî. Hûn bijin me ev heye, ev qa min dikan hene, ev qa min xanî hene, ev qa min lape hene, ev qa kurên min û jin û zarokên min hene filan. Vejo hûn îftixara xwe û ka ew çi tişt e ew? Ez karim wî bikirim, wey kurmanca me de ez karim bikirim perê xwe bavjim pişt ji pist stêrka xwe va. Yanî bavjim serê mezela xwe, ez karim ji xwe re bikim kûle wî bikirim. Ha Ev ev îftixanî hûn îftixara xwe bi keda malê dinyayê dikî, we tekathurun fil emwalî wel emwal wel ewlad hûn bijîn malê me, ewladê me şiyê te pirtir e, ew bijî na yê min şiyê te pirtir e filan, elveda ji te pêştir im, ew bijî ez ji te pêştir im. Weke çi? Kemethelî geythin e'cebel kuffara nebatuhu nebatuhu weke mînaka Barana welspehî weke barana Nîsanê ye, vêca ew hişînahiya bi sebebê wê derketî û bejindayî por bî û vêca çiftçiya yanî ehlê ziraetê têle ecim têle ecîmayî têle heyrî û heyranî xwe dike dibêje oo çi îsal keda me û kesba me û ziraeta me zehf e yanî ehlê gunda ehlê ziraetê têlin ki heyranê xwe weke wê wê boranê wê dexilê ye wê hişînahê ye. Thumme yehîcu ti nêrî hingê yê zer bî yê hişk bî û yê bî pûş û feterahu musferran ti nêrî bî yanî zer bî temametî zer bî thumme yekûnu hutamen ti nêrî bî çur çub hutam ê jey bedidî jî bî qet û qusas we fi ha dinya heyata dinya hûrî ye weke vê ye yanî fanî ye û muweqet e û nedûmî ye. Dûmawênî ne dûmawênî ne. We fil axirete ezabun şedîd Vêca ev melîma temam me hebî çû ha çû lê belê gunhê wê mast wê te da heger te şukrê wê pey nanibe heger ew wezîfa ku bi wê sebebê Xwedê kirî stoyê te da weke zikatê weke sedeqê te pey nanibe we fil axirete ezabun şedîd Çû belê belê yanî o yanî mesûliyeta wê gunhê wê ma stoyê te da şid ezabê Xwedê şedîd e û wextê te wezîfa xwe pey naynibe. We mexfîretun minallahi we ridwanun olêk di va jî mexfîreta Xwedê, bexşandina Xwedê, efa Xwedê jî û riza Xwedê jî mezin e. Riza Xwedê jî mezin e. Tu Gorî gel riza xwe dest pê dest xwe bixî û Xwedê efûdar e. Tu tiştê spehî bikî Xwedê te efû bike, gunhên te, xetayê te efû bike. Ve mel heyatu dunya îlla metaul gurûr. Heyata dinyayê, jiyana dinyayê inciq mal û pertalê xapandinê ye. Gelek însan tê de diqirîne û gelek însan tê de dixapîne. Ev ayet jî xilas. Em weke ayetek de dibêje Zuyyine linnasi hubbu şehewati minen nisai wel benine wel qenatiril muqenterati minel zehebi wel fiddati wel xeylil musewwemeti wel en'ami wel herth zalike meta'ul heyatid dunya wallahu indehu husnul me'ab. Bêje çi? Celle Celaluhu Rabbul Alemîn bêje Zuyyine linnasi li çevê insana de ji bo insana hatiye xemilandin. Yanî Xwedê welî xemilandiye, spehî çêkiriye. Yanî welî cazib, welî şîrîn, welî hişîn çêkiriye li çavê insana de welî spehî çêkiriye çi? Hubû şehewatî mînen nîsaî yanî muhebeta şehwetê. Şehwetê çi ye? Destxweêxistinê. Muhebeta destxweêxistinê mînen nîsaî ya jina mesela bijî jin bila ew jina hespehî ye, ew keça hespehî ye bila ji min re be ez ji xwe re bînim filan yanî yanî her ji min re her ji min re nefsa te çi bixwaze dibêje bila ew dest min bikeve mînen nîsaî li himberî jina wel benîne himberî ewlada. Bila bila ewladên me hebin. Temam. Yanî key Rabbul Alemîn ew li çavê me de xemilandiye. Hal hal ev em û nizan ew ewlad ka yê xêra yê bikî ma, ka şerrê wî yê bikî ma, ka ji ma re yê baş be yê ne baş be. Na. Hema bila me hebe. Ka terbiyeyî terbiyeyî dînî ya spehî min daye wa nedaye min spehî perwerde kiriye nekiriye na. Wel benîne wel qenatîril muqenteratî minel zehebi wel fiddetî. Yanî bar û bar, qentar qentar ji zêr û himberî zêr û zîva, zêr û zîv çiqa be ja qentar qentar, kîlo kîlo û welê xonkarî xonkarî zêr û zîv. Wel xeyl el musewwemeti û ew hespên welî nîşankirî, ew hespên welî spehî musewweme yanî ew hespê welî berdayîn tewla berdayîn kûza welê bêja spehî xwe girtî xeylê musewweme ew e. Wel en'amî û heywan mesela paz û deve û dewar û wesaîre. Wel herfî ziraet û dexl û dan himberî va tiştê hûlî a muhebbet Xwedê muhebbeta va li dilê hewe de xemilandiye. Ev tiştê heş hewe re yanî cazîb şanî hewe dane. Pîş çevê hewe kirine şîrîn, çevê hewe de şîrîn kirine, li dilê hewe de şîrîn kirine. Zalîke meta'ul heyatid dunya ev meta'ê heyata dinyayê ye yanî sebebên îstifadê ne Li heyata dinyayê de îstîfade bila mo ji xwe bike, lê belê mo axireta xwe jî bîr neke. Mo bêje ev her hemî ji bo me îmtîhan e, ewlad îmtîhan e, jin îmtîhan e, malê dinyayê îmtîhan e, pez û dexl û dan hemî îmtîhan in û metaul heyata dinya Wallahu indehu husnul meab lê belê aqîbeta sibehî û mukafata rind Ya baş, ya xêrtir û çêtir li nik Xwedê ye. Wallahu indehu husnul meab. Min wê divê ti car ji bîr neke. Ev weke pirkê ye, weke dinya weke pirekê ye, ser re derbas bibe lê belê zêde zêde nemîne ser. Yanî bi tamîrata we zêde zêde mijûl nebe. Ser re derbas bibe milê here alê dê. Em hate ayetek dî ya Quranê dibêje, Estaizu billah, Ya eyyuhen nasu inne wa'dallahi haqqun fela teğurrennekumul hayatud dunya ve la yeğurrennekum billahil garur. Ey mirovna, ey insanna, bêguman we'da Xwedê heq e. We'da Xwedê çi ye? Yanî mirin heye, Axiret heye, hesab heye, ew mehkema mezin heye, we'da Xwedê ev e, we'da Xwedê heq e û qet'î ye û fela teğurrennekum el-hayatud-dunya nexwe qet'îyen bila heyata dinyayê, jiyana dinyayê, jiyana dinyayê hewe nexirîne. Heyata dinyayê nexirîn, ji ser xwe neçin, ji rê rê şaş nebine, ji rêya xwe nekevin. Wela yeğurrennekum billahil garûr Ew şeytanê xerûr, ew şeytanê ku gelê insana diğirîne, bila hewe jî nexirîne. Gelê xirane, gelê insan tê de xirane. Wey Seyd Eliyê Findikî dibêje, Dema çûn mane pûşman e. Gelek tê de hene, gelê mirov tê de xirane, lê dema çûn wê alê mane pûşman e, pûşman dibine. Ev işte şeytanê novî xerûr ew ê ku gelê dixirîne. Gelo gelê insana şaş dike, ji rê dixe, bila ew hewe nexirîne. Ayetek dî ya Quranê dibêje, Elhakumut tekasuru hetta zurtumul meqabira kella sewfe te'lemûn thumme kella sewfe te'lemûn kella lew te'lemûne ilmel yeqîn. Dibêje Elhakumut tekasuru yanî ev berhevobezîna Zêdekirina mal û jin û zarok û menfeetên dinyayê hûn xwe va mijûl kirî. Hûn xwe va hûn xwe va mijûl kirî, fuzûlî mijûl kirî. Welî welî heta zurtum meqabîr heta hûn mirî û çoyî tirbê da. Hûn çoyî ziyareta qebra manoyê çi ye? Hûn çoyî Noft, yanî hûn mirî û çoyî ser yanî tirba xwe da kella vê nekin, hûrî nekin, hûrî hûrî ne hûrî bine, sewfe te'lemûne, hûn ê nêzîk de bizanbî ka heyata dinyayê çi ye, ka axiret çi ye, ka wezîfa hewe li dinyayê de çi bî, hewe pey aniye an naniye, hûn ê zemanêk nêzîk de bizanbî. Thumme kella dêsa ez bêjim. Rebbil Alemin dibêje dêsa ez bêjim nebiyo hûn hû bikî, nebiyo hûn bixirî sewfe te'lemûne hûn ê bizanbî yanî hûn ê ber mesela çi bizanbî çi li di neqla gotiye ber mirinê bizanbî, qebrê de bizanbî, li ber mehşerê bizanbî. Kella vê nekine lew te'lemûne ilmel yeqîn hewe çevê xwe çevê serê xwe bidîta aqîbeta xwe hewe hû nakir. Ayetik tê ya Quranê ma em ê xilas bikî xwe dihes ke, Ve ma hazihil hayatud dunya illa lehwun ve le'ibun ve inne darel axirete lehiyel heyewan lew kanû ye'lemûn. Ve ma hazihil hayatud dunya Ev heyata heya dinyayê. Eva niho hûn navda û ber destê hewe û inciq we inciq lehwûn, xwe mijûlkirine, eylenceke, leystûkike, eylenceke, xwe mijûlkirine, we le'bûn, leystûkike, we inne dar el axirete lehiye el heyawan. Esil jiyan, esil heyat, heyata axiretê ye. Weke çawa mesela em bêjin beledî vedide ronahî dike, şêv. Bêje ew ronahî beledî yanî beledî ew ew ronahiya ezmana lê dide bel çend saniyekê pêşiya me ronahî dike dîsa tafî. Bêje ew li kû de û ronahiya rojê li kû de. Ronahiya rojê daîmî ye ya belediyê muweqete geçicî ye. Bêje ev heyata dinyayê weke ronahiya belediyê ye. Vedide û ditafî. Lê belê heyata axretê daîmî ye. Ve înne darel axirete lehiyel heyewan ew warê axretê esil jiyan ya wê de ye. Lew kanû ye'lemûn ege heke bizanbîna. Ax xwezî insana bizanbiya. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.